e da ku em gotina Xwedê nivîsin. Rast e lê na? Tenê şebab dibê rast e. Tişkê ma? Hatine tişkê din? Werin em bi hev re gotina Xwedê bibîsin. Xwedê çi dixwazê îro bidê her yek ji me. Her tim ez dibêjim wexta ku Xwedê dixwazê tişkî bêjê, Xwedê li valayiyê tişkî nabêje. Xwedê tiştekî didê te, tu bi hewceyî wê yî. Nefsa te, rihê te, bedena te bi hewceyî wê ye. Gotina Xwedê dixwaze îro bidê me bi vî navî ye. Tobekirina rastî, Et-tewbe el-heqîqîye. Çima tobekirina rastî? Çawa ez ê karibim tobekirina rastîn bijîm ne tenê bi poşmaniyê? Yanî keyfe e'îş et-tewbe el-heqîqîye leyse mucerred en-nedem. Çawa ez ê karibim toba rastî, toba ji dil, toba ku wek ku Kitêba Pîroz ji me re li ser dibêjî, çawa ez ê karibim wê toba hanê di heyata xwe de bibînim û wê tobê di heyata xwe de bijîm? Çima tobakirina rastî? Le'no gelek mirov hene dema dikevine gunehê de digirîn, bi sebeba gunehê digirîn, dinalin, bi poşmaniyê dihesin, pê dihesin piçûçik in, pê dihesin şikestî ne. Lê tu carî ev kesê hanê guhertin di heyata wa de çênabe. Poşman e. Digirî ser bi sebeba gunehê. Dinalê. Lê guhertin çênabe. Çima? Wexta ku ev tiştê hanê çêdibe gereke em zanîbin û ferqek heye di navbera poşmaniyê û tobeyê de. Tobe tiştek e û poşmanî tiştekî din e. Tu îro ji xwe pirs ke, dema ku tu ketî gunehê de, helbet em tev ketine gunehê de, dema tu ket gunehê de, gelo bi rastî te tobe kir an jî tu tenê poşman bû li ser wê guneha hanê? Tu poşman bû li eno te guneh kir. Tu poşman bû li eno tu ket gunehê de. Te bi rastî tobe nekir, lê tu poşman bûyî. Tenê hestê poşmaniyê. Gelo her kesekî ku li ser bi sebeba gunehê bigirî, mana wê rastî tobe kiriye? Mana wê ne ino ji dil tobe kiriye? Mana wê ino tobekarekî rastî ye? Em ê bibînin di riya Kitêba Pîroz de bê çi ji me re dibêje. Ferq heye di navbera hêstira û navbera guhertinê de. Ferq heye li wexta ku însan dikeve gunehê de hêstira dibarînê û şexsek ket gunehê de tobe kir û hat guhertin. Ferq pir di navbera herdiya de ne. Ne her xemgîniyeke ku bi sebeba gunehê çêdibe ew tobe ye. Ne her xemgîniyek navê wê tobe ye. Xemgînî yanî huzn. Ne her xemgîniyek em dikarin jê re bêjin tobe ye. Dibe ku tu bi tu bi sûcdariyê bihesî, en teş'ur bi-zenb. Dibe ku tu bi sûcdariyê bihesî. Dibe ku tu bigirî. Dibe ku tu binalî bi sebeba nu tu ket gunehê de. Lê tu dîse bifitlî eynî heyata kevn. Heyata te ya kevn ya ku hîç tu ketî wê gunehê de, piştî tu ket gunehê de, tu giriya, tu êşiya, tu dinalî, piştî wê tu dîse fitilî û gelê Xwedê di peymana kevn de û bi taybetî di Sifr Qudat de nefsa vî tiştê henî ji me re dibêje. Gelê Xwedê, şe'bê Xwedê çi dikirin? Guneh dikirin. Kesek dihat wa bindest dikir, dinaliyan, digiriyan, dixwestin poşman dibûn, digotin Xwedê em poşman in. Xwedê kesek ji wan re dişand, yanî tobe dikirin ala esas, Xwedê kesek ji wan re dişand. Dîsa vedigeriyan rewşeke xweş derbas dikirin, piştî demekê dîsa guneh dikirin, dîsa eynî ew xeleka hanê tê de dizîvirîn. Ev însan jî wexta ku gunehê dike, dinalê, poşman dibe, digirî lê dîsa diftilê heyata xwe nîkeve. Ji ber vê ya pirsa gelekî muhim ew e, gelo bi rastî dilê te hat guhertin an tenê Hestê te dinalin, yanî meşairek teteellem. Bi rastî dilê te tobe kiriye an jî tenê tu bi hestê xwe, bi meşairê xwe tu dinalê. Bi rastî dilê te hat guhertin an tenê fikrê te. Gelekî tevlî hev bûye ji ber ku tu ketiye şaştiyekê de û mumkin li ber ber milet, li ber çavê milet sûretê te xerab bûye an jî milet bi rengekî nerind li ser te diaxife. Ji ber wilo tu dê jê nalê. Bala xwe bide gotina Xwedê di nameya Korintos ya di diyan de beşa hefta û ayeta deha bê çi? Çimkî xemgîniya li gorî Xwedê çi dike? Tobeya ku dibe rizgariyê pêk tîne. Xemgîniya li gorî Xwedê tobeya ku dibe rizgariyê pêk tîne. Lê xemgîniya dinyayê çi dike? Mirinê pêk tîne. Xemgîniya dinyayê mirinê pêk tîne. Û em ê bibînin mesel hene ji Kitêba Pîroz ew ji me re dibêje li ser Du kesan ê ku xemgîniya li gorî Xwedê çi pê kir û xemgîniya li gorî dinyayê wî bir ku derê. Ferq heye navbera mirovekî mirovekî ku ji berê gunehê hez nake yanî yekreh netaij el-xetiye û şexsekî din ji gunehê bi xwe hez nake. Ferq pir heye di navbera her duya de. Ev ê hanê ji berê gunehê hez nake. Çima? Lano berê gunehê sûretê wî xera dike li ber milet. Berê gunehê pir tiştan ji nav destê wî derdixîne. Berê gunehê dihêle ku pir tiştan bixesirê. Lê ew ê din ji gunehê hez nake. Çima? Lano guneh bi xwe wî ji Xwedê dûr dike. Di pirtûka Îşaya de dibêje, Gunehên we dîwarek navbera we û Xwedê de çêkiriye. Ji ev şexsê hanê ji gunehê bi xwe hez nake. Toba rastî ew ne tenê hestên xemgîniyê ne. Toba rastî guhertina dil û jiyanê ye. Dil û jiyan têne guhertin wa ber bi Xwedê ve dibe ew guhertina hanê. Bi aliyekî de dimeşiyan dil û fik dil û fikir û jiyan bi aliyekî de dimeşiyan. Wexta ku toba rastî çêbû dil û jiyan bervê xwe guhertin ber bi Xwedê ve Berê xwe dan. Gotina Xwedê, Kitêba Pîroz, gotina tobê mana wê nadidê me. Gotina Xwedê mana gotina tobê dibêjê tobe guhertina fikir e û tobe guhertina rê ye. Guhertina fikir û rê, fikirê te hat guhertin, çawa yanê hat guhertin? Fikirê te ji aliya ji aliyê gunehê de tiştik bû. Wexta ku te toba rastî kir, fikrê te ji aliyê gunehê de hat guhertin, fikrê te û ê Xwedê ji aliyê gunehê de bûn yek. Çi jî çêbû? Te riya xwe guhert. Riya te berê bi ku derê de bû? Riya te bi aliyekê de diçû, bi aliyê dinyayê de diçû. Dûrî Xwedê. Lê dema toba rastî çêbû, riya te hat guhertin û te riya xwe, te berê xwe da bi aliyê Xwedê ve. Ji ber vê ya. Ew însanê hanê, ew însanê ku toba rastî dike, ew ew bes nake tenê bi hestê xemgîniyê, lê çi dike? Ew bervê xwe bi Xwedê de dibe û ber bi Xwedê ve diçe. Berê xwe dide Xwedê û diçe aliyê Xwedê de tobe dike. Tobe kiriye yanî vegeriya ber Xwedê de. Ji ber vê ya em dibînin du kes hene giriyan di Kitêba Pîroz de. Yê ewil Yehowaza guneh kir û giriya, lê giriyê wî wî ber bi Xwedê ve nebir. Giriyê wî ew tenê hişt ku poşman bibe û wî çû xwe kuşt. Ev a xemgîniya li gorî dinyayê wî ber bi mirinê ve bir. Yê di diyanê ku giriya, Butros, guneh kir, Mesîh înkar kir, giriya, poşman bû, lê giriyê wî û poşmaniya wî wî ber bi tovê, tobê ve bir, toba rastî. Toba rastî hişt ku li Mesîh vegeriya. Ji ber vêya ferqek pir mezin heye di navbera şexsekî guneh kir û xemgîn bû, giriya û xemgîn bû, bes. Û şexsek giriya û xemgîn bû û toba rastî kir. Vegeriya va Xwedê ferqek pir mezin di navbera wan de heye. Hêsir ew bes nakin û ne û ew tenê ne delîl in ku ev însanê hanê tobeka rastî kiriye. Wek şexsekî, şexsekî ku pir diket gunehê de û her careke diket gunehê de pir digiriye. Û rojekê ji rojan xebatkarekî jê pirs kir, Ne jê pirs kir, jê re got, Ku eşkere ye tu xemgîn î, eşkere ye ku tu xemgîn î. Ne ji ber gunehê. Lê eşkere eno tu xemgîn î ji ber hestê têkçûyînê, eno teş'ur bil feşel. Ji ber vê tu xemgîn î, ne ji ber guneh ku te ji Xwedê qut kiriye. Xemgîniya te eşkere ye ku tu naxwazî sûretê te li ber milet xera bibe. Tu naxwazî tiştê di nav destê te de ji nav destê te herê, tu bixesirê. Eşkere ye xemgîniya te ji ber vê ye. Lê ne tu ne xemgîn î ji ber ku gunehê te ji Xwedê qut kiriye. Ferqek pir mezin heye navbera her duya de. Temam kir û jê re got, Ma gelo tu amade yî tu riya xwe biguherînî û tu bifitlê Xwedê? Tu îro vê pirs vê pirsa hanê ji xwe bike. Guneh heye? Helbet guneh heye. Tu dixwazî tobekê? Erê tu dixwazî tobekê, tu dixwazî vegerê, lê tu dixwazî rast tu vegerê Xwedê, lê tu vegerê heyata xwe ya kevin. Tu dixwazî vegerê ku derê? Ferq heye di navbera kesek hestê êşekê îkrah dike û şexsekî din ji gunehê bi xwe îkrah dike. Wek ku min got, yê ewil naxwaze tiştê di nav destê wî de ji nav destê wî here û yê diduyan dizane guneh navbera wî û Xwedê qut dike. Nîşanên tobekirina rastîn çi ne? Ev însanê hanê xemgîn e. Tobe kiriye. Em dibêjin tobe kiriye. Nîşanên tobekirina rastîn çi ne? Ya ewil, îtîrafa dilsoz, el-îtîraf el-sadiq, ji dil îtîraf dike. Îtîrafa dilsoz, ew tobekarê rastî ti carî fetwa ji xwe re dernaxe. La yuberrir nefsehu. Xwe pak dernaxe. Min guneh kir. Eşkere ye. A didiyan daxwaziyeke guhertinê heye. Ev kesê ku toba rastî dike, dema dua dike ew ne tenê dibêje ya Xwedan min bibore, lê dibe ya Xwedan min biguherîne jî. Li min bibore û min biguherîne jî. Ev e ew kesê ê dixwazî daxwaziyeke guhertinê di dilê wî de heye. A sisiyan jî çavkaniyên ku ew ew mesadirê ê ku tiştê tişt an jî mirov an jî ew ciyê hanê ê ku hişt ew însan têkevê gunehê de, ew mirovê tobekarê rastî xwe ji wan ciya wan mirova wan tiştê henê dûr dixe. Li wan venagerê. Ew qapiyê ê ku ba tê de derbasî jiyana wî bû, wan qapiya digirê. Nahêlê ku ew qapiya hinê vekirî bimîne. Wan qapiya kilît dike. A çaran jî ji Xwedê narevê lê li Xwedê vedigerê. Dema ku bi xwe hesiya û tobe dike, direvê ba Xwedê direvê, ne ji Xwedê direvê. Wexta ku tu dibêjî te tobe kiriye, wexta ku tu dixwazî tu tobe kî, gereka tu birevê herê ba Xwedê. Çilo ye tu birevê herê ba Xwedê? Dua bike, dilê xwe li ber Xwedê veke, kitêba wî veke, gotina wî bixwîne, bibîne Xwedê çi dixwaze ji te re bêjî. Ji Xwedê re bide xuyakirin çiqasî tu xemgîn î bi sebeba vê guneha ku te navbera te û Xwedê qut kir. Jê re bide xuyakirin, toba rastîn te ber bi Xwedê ve dibe. Te nabê ber bi bêhêviyê ve. Teqûduk îlallah la îlel-ye's. Te nabê ber bi bêhêviyê ve, lê te dibê ber bi Xwedê ve. Xebatkarekî ev gotinê hanê gotin ez hez dikim ku tu bibihîsî. Heta bihêztiran jî dibe ku derawîn bin. Heta bihêztir e, dibe ku derawîn bin, lê toba rastî jiyanê diguherî wî. Yanî ew mirovê ku ket gunehê de û digirî bi sebeba gunehê, dibe ku ew hêztir derawîn bin, ne rastî bin. Û çiqas me hêztirê derawîn dîtine? Ana ez ji we pirs bikim, ji her yekî ji we, çiqas hêztirê derawîn te dîtine? Mumkin e tu ji min re bêjî heya siba. Lê toba rastî jiyanê diguherînî. Jiyana te tê guhertin, bi rastî tê guhertin. Ji ber vê ya şaştî nehena nekeviyê de. Wexta ku tu ket gunehê de û tu dixwazî tobeke rastî bikî, şaştî nehena dûrî wa bikeve. Nehêle ku di heyata te de çêbibin. Nehêle ku têkevin fikrê te de ew fikirên ê xerab. Ew hestên xemgîniyê. Ew mirovê ku bi xemgînî pir digirî, ti carî ne mana wê na ev mirovekî tobekarekî rastî ye. Ew kesê ku pir dinalê bi sebeba gunehê tenê pir pir tenê dinalê yanî yeteether feqet ew ne mana wê kesekî tobe kiriye. A di duyan jî heke rast dixwazê tobe kê tobê tecîl neke. Tobê tecîl neke ji ber ku wexta tu tecîl bikê dilê te hişk dibe û dil wexta ku hişk dibe ew dilê hanê diewidê gunehê diewidê gunehê û nema zû bi zû vedigerê Xwedê. A sisiyan jî wexta ku tu ketî di gunehê de, tu ketî gunehê de bêhêvî nemîne. Ji xwe pirs ke wexta ku tu ketî gunehê de hêvî hîn heye lê winda bû. Toba rastî timî qapiyekî li ber te vedike, ew qapiyê hanê qapiyê hêviyê ye. Ji ber vê ya wexta tu ket gunehê de mumkin e Tu pir cara têkevî gunehê de. Lê wexta tu ket gunehê de nehêle dilê te bêhêvî bimîne. Bifikire timî bera di fikirê te de bê. Toba rastî timî qapiyê hêviyê vedikê. Xwedê karê te biguherînê. Xwedê wê te biguherînê madem tu dixwazî. A piştî wê jî timî ji xwe pirs ke çi di dilê te de ye. Daxwaziya guhertinê lê tenê hestên xemgîniyê. Heger tenê ew hestê xemgîniyê di dilê te de bin, li xwe vegere û dilê xwe û fikrê xwe ber bi Xwedê ve bikişîne û bihêle ku bi rastî daxwaziya tobekirinê li ba te hebe. Vegere ba Xwedê, dilê xwe jê re veke, vegere gotina wî, dua bike, dilê xwe li ber Xwedê veke heta ku tu dibînî ino tu ne pir xemgîn î bi sebeba gunehê jê re bêje. Û tu dizanî guneh navbera te û Xwedê qut dike, dilê xwe bi rastî, bi dilsozî jê re veke û bêya Xwedan ez wilo dihesim, min biguherîne û Xwedê yê te biguherîne. Ji xwe anha pirs ke, ji xwe pirs bike, gelo tu tenê poşman î, tu ket gunehê de? Ji ber vêya ji xwe pirs ke, tu tenê poşman î an jî bi rastî tu dixwazî ji dev gunehê berdî? Tu dixwazî wan qapiyê ê ku guneh tê de derbasî jiyana te bû, tu dixwazî wan qapiya kilît kê û tu nema careke din vekê. Tu çi dixwazî ji nav ve ye? Gelo piştî tu ket gunehê de bi rastî te tiştek di heyata xwe de guhert? Te fikrê xwe guhert? Ew şexsê ê ku timî ji aliyê wî guneh dikevê jiyana te de te guhert? Ew cî ê ku tu deriyê de, ew ciyê hanê te ji dev wir berda, te tiştek bi rastî di heyata xwe de guhert? Tu ket gunehê de û tu dizanî guneh navbera te û Xwedê qut dike. Tu vegeriya ba Xwedê. Ev tiştê hanê te di heyata xwe de kirin. Wexta ku tu ket gunehê de rast ev tiştê hanê te di heyata xwe de kirin da ku tu li Xwedê vegerî. Çi ye ew guneha ku tu pir ji ber wê dinalî lê heya aniha te ji devê bernedaye, te hîn girtiye. Te bi destê xwe girtiye û tu naxwazî ji devê berdî. Çi ye ew guneha hanê? Mumkin e şexsek e, mumkin e ciyek e, mumkin e tiştek e, mumkin e fikirek e. Çi ye ew guneha ku tu pir ji ber wê dinalî, lê heya aniha jî tu ji dest xwe bernadî? Vê êvarê tu amade yî ku tu tobekirineke rastî bikî? Tobekirineke ku bi rastî te vegerînê ba Xwedê, ne tenê tu binalê bi sebeba wê gunehê, ne tenê tu xemgîn bibê bi sebeba gunehê, ne tenê tu bigirî bi sebeba gunehê, Lê te tobe bikê, tobeke rastîn û bi sebeba wê tu li Xwedê vegerê. Tu dixwazî, tu amade yî? Xwedê ne tenê li hêstira digerê dema ku însan dikeve gunehê de. Xwedê li dilekî ku li wî vegerê, li wî dilî digerê. Hêstir tenê bes nakin. Tobe ew ne tenê demek e ku însan tê de bigirî, lê tobe vegerîneke rojane ye, rucû yewmî, vegerîneke rojane ye ku tu li Xwedê vegerî. Tobe ew e. Îcar tu ji xwe pirs bike, gelo bi rastî tu dixwazê ev toba hanê te li Xwedê vegerînê an jî tu dixwazê bes Tu ji ber wê binalî, demekê tu hinekî bigirî, tu hinekî pê biêşê û dîsa tu bifitilê heyata xwe lê keve. Bi xwe bifikire. Bi Xwedê dizanê çi di dilê te de ye, dizanê fikrê te jî çi ye. Tu nikarî ji ber Xwedê veşêrî. Dawid gote lawê xwe Silêman ku heke tu dixwazî xebata vî Xwedayî bikî, ev Xwedayê hanê dizanê her fikrekî di serê te de Û niyetê dilê te tev jî li ber çavê wî diyar in, mekşûf in, wadih in. Tu nikarî tiştekî. Ji vî Xwedayê xwe diveşêrin. Ka em li pê bisekinin û em li wê. Em dilê xwe li ber Xwedê vekin. Em dilê xwe li ber Xwedê kişf bikin. Ev Xwedayê ku her tiştî dizanê, dizanî çi di dilê me de ye, çi di fikrê me de ye jî. Çavê xwe damirîne û em ê çariyekê bi hev re bistînin wextekî çûçik. Her yek ji me navbera xwe û nefsa xwe de bifikirin. Çi ye ew guneha? Heya anha tu ji ber wê dinalî, lê hîn te ji dest xwe bernedaye. Tu dizanî navbera te û Xwedê qut dikî, te ji Xwedê dûr dikî, lê heya anha te ji dest xwe bernedaye. Heger tu dixwazî tobeke rastî bikî, dilê xwe li ber Xwedê veke îro. Li mêke ji korahiya dilê xwe de bije ya Xudan bavê min î hêja yê ku her tim ban min dikê da ku ez werim ba wî. Ez ne tenê hestê xemgîniyê dixwazim lê ez tobeke rastî dixwazim di jiyana min de çêbibe. Dilê min li ber min kişf bike. Rastiya dilê min li ber min kişf bike ya Xudan. Nehêle ku ez têkevim xapandineke ruhanî de. Nehêle ez xwe bixapînim. Dilekî pak bide min. Tobeke rastîn bide min. Guhertineke rastî di jiyana min de çêbike. Bihêle ku ez gunehê îkrah bikim ey Xuda. Bi hemû dilê xwe ez li te vegerim. Min pak bike û min nû bike, min biguherîne. Weke ku jiyana min bibe şehadet ji bo te Xudan Îsa Mesîh. Ez te pîroz dikim ku te îro ban min kir, te bi nameya xwe min pîroz kir. Ez mê dikim ya Xudan rihê te yê pîroz di dilê min de kar bike, dilê min biguherîne, fikrê min jî biguherîne ya Xudan û ez tobeke rastî li ber te bikim bi navê Xudan Îsa Mesîh. Gelek saet xweş ey Xudan ku tu dengê me dibîsê û tu pêk tînî. Bila rûmet û hurmet ji te re bê Xudayê me. Nehmeta Xudan Îsa Mesîh. Hezkirina Bavê me ezman e û beşdariya Rihê Pîroz bi me hemiya re bî û di jiyana me teva de bidomînê. Gelê Xudan tev dibêjin, Amîn.